دەم باش ji demekî kesekî ji min re ser taybet nivîsandibû û behsa pirsgirêka xwe kir. Ez bawerim ev pirsgirêk cem gelek kes ji me ye yan jî li kesên derdora me de ye. Got ev 4-5 salan ez diçim nojara nexweşiyekî mir hey lê ez ti fayda ji nojara nastînim, ti fayda û mifa ji dermanê wa jî nastînim. Dermanên bê mifa didin min. û ez kam wê astê ku ez mirin dibînim gelekî birehmettir û dilovantir ji jiyanê. Wata ez dixwazim xwe bikujim lê ez zanim ku ev tişt gune he û ez nakim. Ji min re got ez gelekî dixwazim ji vê rewşê xwe derxînim lê ez nizanim çawa alîkariya bike. Li vê derê divê ez bêjim ku min gelekî li warê hêza vejînê, hêza jînê yan jî enerjiya jînê xwendiye û pratîk jî cana min çêkiriye. Ez karim ew tişt bêjim tiştê ez fêr bûme. Destpêkê de divê em bizanibin ku derûniya te ne baş be, derman ji binî nikare alîkariya te bike. Derman nikare çi bandor li te bike. Çima? Ji ber derûniya te ne baş e. Lê gava derûniya te baş be, wê hêza jînê, hêza vejînê yan jî Kurdî jê re dibêjin hêza zindî wê li te û laşê te de zêdetir bibe, wê çaxê wê bandora dermana gelekî xurt be yan jî bê derman tu dikare vegere saxle. Çawa yanî derûniya min baş be? Derûniya te wê çaxê baş e gava tu aram bî, gava tu qebûl bikî yan jî tu bibejirîne ku nexweşî li dinyayê heye. Tu li dinyayê li wêneyekî de bibîne. Tu xweşî, nexweşî tê de dibîne, tu mirin jiyan tê de dibîne, ronahî û reşî tê de dibîne, her tiştî tê de dibîne. Ne tenê aliyekî tenê ez dibînim û ez xwazim bigihêjim aliyê din, na. Bêguman li jiyana te de reşî û ronahî heye, xweşî û nexweşî heye. Wê çaxê gava tu jiyana xwe li wêneyekî de bibîne û her tiştê de bibîne, tê qebûl bikî, tê bibejirîne ku nexweşî heye, xweşî heye, mirin heye û jiyan heye, ronahî heye û reşî heye. Li her deverê û li her demî de. Wê çaxê ez karim ji te re bêjim te asta yekem yan jî gava yekem te gava yekem bo saxlembûnê te derbas kiriye. Çima gava yekem te derbas kiriye? Ji ber her çend tu nexweşî qebûl nekî, her çend wê li jiyana te de zêdetir bibe. Ji ber ev yasayeke, ev zagonek ji zagonên gerdûnê ye me behs kirbû li vîdeoya me yekem. Zagonek ji zagonên gerdûnê ye, her tiştê te qebûl nekir, te nepejirand, wê li jiyana te de zêdetir bibe. Ta wê çaxê gava tu qebûl bikî, wê çaxê dest pê bikevîdî, kêm bibe? Heta bisekine. Em hîne li destpêkê de ne. Çi giringiya hêza zindî yan jî enerjiya vejînê heye û çawa ez karim li xwe de zêde bikim. Hêza zindî wê çaxê zêde ye gava tu dilxweş bî, gava tu zikreşiyê li kesan nekî yan jî dilxirabî û zikreşiyê li kesan nekî yan tu nexemgîn bî, tu dilxweş bî. Wê çaxê hêza zindî cem te gelekî bilind e. Lê ew kesên ku zikreşiyê dikin û dilxerabiyê dikin û her dem xemgînin û her dem dibînin ku jiyana wan reş e, baş e û tirs cem wa hebe, ew kesan mixabin hêza zindî cem wa kêm e yan jî hêza pozîtîv cem wa gelekî kêm e û enerjiya negatîv zêde ye gelekî. Gava enerjiya negatîv cem te gelekî zêde be, wê nexweşî cem te derkeve. Nexweşiya laş yan jî nexweşiya aborî yanî nexweşî wê her li jiyana te de bimîne. Ji ber ev enerjiyên negatîv, gava em behsa nexweşiya laş bikin, ev enerjiyên negatîv divê ji laşê te derkevin û wexta derkevin wê awayê nexweşiyekî derkevin. Bêguman her kes ji me kesekî derdora xwe de dîtiye ku piştî şok
یان جی پشتی خەمگینیەکی مەزن یان جی پشتی دووربوونەش کەسێکی نەخۆشیەکی گەلێکی گران پێرە چێبوویە نەخۆشییا دل نەخۆشیە شەکر نزانم گەلێک نەخۆشیە نەخۆشیە نگران و نەخۆش وانرە چێبوونە ئەس وێ تشتیت بێژم داکو ئەم باش بزانبن و پشت ڕاست بن کانی ئەف هێزە نێگاتیڤ و ئەنێرجیە نێگاتیڤ چ باندۆرێک خەراب المەدکە هێدی ئەمە فێر ببن خێر چاوە ئەم بێ هێزێ دەرخینن بێک و ئەم نەخۆش بکەون بێک و نەخۆشی ژیانامە دەچێ ببە هێدی دەستگەهەیە بەرگریە وێ چاغێ خورتە گاوا هێزا ڤەژینێ هێزا ژینێ و ئەنێرژیا زیندی جەمتە بلند بە یانجی ئەنێرژیا پۆزیتیڤ جەمتە بلند بە وێ چاغێ دکارە بکێژە ئاستێن پر بلند و دکارە ئالیکاریا تە بکە و ئالیکاریا لاشی تە بکە چرا و شێبە فەرق ناکەوە و داهیتنێ وێ کارە بە ئالیکاریا تە بکە ئەم گەلێک کەس ناستکن بێگومان توژێت و من تەماشەت کیت و بێگومان کەسێکی ناستکی ku نەخۆشیەکی گران پێرە چێبوویە پشتی دەمێکی بینە ji vê nexweşiyê rizgar bûye û xelas bûye çima ji ber qebûl kirbû pejirand bû ev nexweşî heye û dilxweşî jiyana xwe berdewam dikir ne bi xemgînî û ne bi ew hesta qurbaniyê xwe hest nedikir ku ew qurban e ji bo vê nexweşiyê lê mixabin gava enerjiya te yê negatif pir bilind be wê çaxê wê destgeha bergiriya te gelekî kêm be yanî em behs nekin çi qasî wê kêm be heta digihê ew asta ku nexweşiyên din jî tere çê bibin çima ji ber tirsa û ji ber ew xemgîniya han wê nexweşiyên din jî tere çê ji ber te nexweşiya xwe yekem qebûl nekir te nepejirand ji ber lo gava te qebûl nekir me got wê zêdetir bibe gelek kes hene nexweşiyekî bar çêbûye qebûl nekirine aciz bûne kufriya kirine gelek tiştên xerab û kirêt kirine tu dibîne piştî demekî ev nexweşiyê buware zêdetir dibe û digihêjin astekî pir xerab tiştî ez xwazim bigihînim we gava ez hêvîdar bim newate ez tiştekî ez rêkekî tenê ji bo saxlembûna xwe derxînim rêkekî tenê ji bo rizgarbûna min ji vê halî de derxînim bi hezar rê hene bi hezar û deh hezar rê hene tenê gava ez pişt rast bim ku ez ê derkevim bawer bikin yanî bêguman wê derîkî ber me ve bin bêguman tişta sîyem xeyalkirin e xeyalkirin bandorekî pir mezin ser rewşa merov heye çawa mixabin gava merov nexweş e wekî me got enerjiya negatif bilind e ji ber wilo merov nexweş e enerjiya negatif bilind be yanî hizrên me jî negatîvin em hizrên negatif dikin xeyal dikin ku gava ez bimrim zarok wê çi serê zarokên bê çi serê hevjîna min bê em tiştên xerab û tiştên nexweş difikirin û hizir dikin çima em tiştekî din nakin çima em gava em nexweş bikevin em hizir nakin ka gava ez saxlem bim wê zarokê min çawa bin gava ez saxlem bim wê têkiliya min hevjîna min yan hevjînê min wê çawa be kabere em piştî bi awayekî din bifikirin bi awayekî din hizir bikin gava ez saxlem ez karim çi bikim û çi nekim çima xeyalkirin pir girîng e em bikin têbîra we me vîdyoya hêza peyvan behs kirbû ku aqliyê ve şartî her çi peyvên me gotiye wê pêk bîne li jiyana me de çima em peyvên baş û pozîtîv em nekin ji xwe re gava me peyvên baş û pozîtîv kir gava me xeyalên xweş û pozîtîv kir wê çaxê wê hestên me jî baş bin hestê me baş bin derûniya me baş e derûniya me baş e hêza jînê cem e bilind e hêza jînê û hêza zindî cem e bilind e wê çaxê destgeha bergiriyê jî xurt e û em karin xêr awayekî bilez em ji nexweşiyê xwe de derkevin gava hestên me jî wekî me got pozîtîv bin wê kiryarên me jî pozîtîv bin gava kiryarên me pozîtîv bin bawer bikin hûn ê bigihêjin riya rast bawer bikin hûn ê bigihêjin riya ku hûn derkevin ji ew rewşa nexweşiya laş yan rewşa nexweşiya aborî yan çi rewşî be min îro xwest ez alîkariya çend kesan bikim ku ji nexweşiyê ditirsin yan jî ew bi xwe nexweşin û hestên xemgîniyê cem we heye tiştekî din jî ez dixwazim bêjim taliyê de ji kerema xwe heger we dît peyvên min
فابن سود من الجم خال سر كاغازك ده بنویسینن بخوینن یان جی الجم کسکی دنجی بگرن سر ویچتی از بیجن بگرن ور بگرن ور داکو هون ج او روش خود درکبن باشه از کام تالی و شارزا مجي براسي جاي كل جاي تالی حتى جرى كيدن بمين الناف خير خوشي آرامي لغانيا خودي ده